د گل نزیکبوونا ساڵا خوێندنê و berbelavbûna vayrosê koronayê li hemî bajarên Iraqê bûye sedema wê çendê ku hikûmeta navendî hizir di sîstemê online da biketin ji bo parastina saxlemiya qutabiyan. Belê beramber evê biryarê beşekê hawlatiyan net razî ne ji ber ku tora înternêtê li snorê parêzgeha neynewa gelek ya lawaz e û di heman dem da gelek malbat hene şiyan nînin pêdawîstiyên sîstemê online ji bo zaroyên xwe dabîn bikin wekû mobayl û laptop û dabînkirina tora înternêtê. بالنسبة للجامعات لازم يعني يسوون تعليم الكتروني بس لازم اكو دربارê xwandinê zanîngehan pêdiviya sîstem elektronî bît. Lê teman demê dawanên emelî bihin destnîşankirin di nava zanîngehan da. û rojên dî pirêya înternêtê perwerdeya elektronî bît. Lê derbarê qunaxîndiyên xwandinê xwendekarên qunaxa destpêkê navincî û amadeyî ew vê sîstemê neşên werbigirin. يقولون عن طريق الانترنت، عن طريق الانترنت تدريس فاشل. Bijin pirêka înternêtê, belê pirêka înternêtê xwandin ya serkeftî nabît. Xwendkar di dibistanan da baş perwerde nabin, îca çawa pirêka înternêtê. Nûke xelkî parenînin û wan pêdivî kirîna mobayl, laptop û înternêtê heye. احنا الطالب من يجي عندنا كابتدائيه Demê xwendkar qesta me dikin li qunaxa destpêkê bawer bike mamosta bo şîrove dike radike li ser texta reşê û wanên rojane dide wan, roja duê xwendkar dihên wanên xwe nenivîsîne. Em gelek çavdêriya wan dikin. Lê em kontrol nakin. Ev canûke bibî sîstemê elektronî eger tu pisyarê ji min bikey, bi xudê ev sîsteme serkeftî nabe. Aliyên peywendîdar tekestiyan ku gel cêbcêkirina sîstemê online ew dê toşî gelek giriftan bin. Lewma her nûke ewan pena biriya rêxrawên xêrxas harîkariya malbatên kêm deramet bikin. Da ku zaroyên wa jî tevlî sîstemê online bibin. حقيقة هي معضلة كبيرة ومشكلة كبيرة هذه نواجهها. Rastî ve astengiyeka mezin e û kêşeka mezin e ku ketiye rêka me de. Belê rastî em yê hewl dideyin evê kêşî çareser keyin. Pirêka rêxiraw û dezgehên xêrxwaz da ku ew deverên hejar laptopan bû dabîn bikin û tora înternêtê bû wan pêz bikin. Li snorê parêzgeha neynewa 1998 qutabxane hene. Parsal zêdetirî 1 milyon qutabiyan beşdarî di sala xwandinê ya nî da kirbû. Pêşbînî tête kirin ev sale gelek zêdetir lê bihêtin. Lewma pitirî 8000 mamosta hatîne berhevkirin ji bo sîstemê online da ku wanên cuda cuda bo qutabiyan pêşkêşken bi rêka înternêtê û malperên taybet bi Wezareta Perwerda Iraqê ve. Kawa Umer Dengê Emerîka. Mosul.